Li gundewara Şamê pevçûnên tund navbera Artêşa Azad û hêzên rejîmê de li navçeya Hefêrê tehta qewmên û di encamê de 5 ji leşkerên rejîmê hatin kuştin. Her wiha pevçûnên tund navbera Artêşa Azad û milîşeyên Hezbollah li Cirot Qeleman rûdan. Hev dem Artêşa Azad tirimbêleke şêl ka li girê Kewakib têk şikandin. Di heman demê de Artêşa Azad bersiva holdana derbasîbûna hêzên rejîmê li taxa Cober da û hat zanîn ku hejmarek ji leşkerên rejîmê hatin kuştin. Her li gundewarê Şamê hêzên rejîmê bajarokê Bêtsehem bi aviştekê armanc kirin. Di nav şerekî giran navbera Artêşa Azad û hêzên rejîmê de. Her wiha hêzên rejîmê bajarokê Zibdîn bû mûşekeke zemîn topbarandin. Di heman demê de firokeyên rejîmê bajarokê El Hebariye û bajarê Dûma bi bermîlên teqînar topbaran kirin. Bêgo were zanîn encamên maddî û canî. Li gundewarê Idlibê jî derên meydanî dan diyarkirin ku Artêşa Azad êrişî rêbenda Dehrûc a rejîmê kirin û hat zanîn ku 4 ji leşkerên rejîmê hatin kuştin. Her wiha çalevgana dan diyarkirin ku Artêşa Azad berê xwe didin leşkergeha Wad û Dêf ji bo ji destê rejîmê derxin. Di heman demê de hêzên rejîmê bajarokê meheretname topbaran kirin û di encamê de 4 sivîlan jiyana xwe ji dest dan û hejmarek birîndar ketin. Li gundewarê Helebê Artêşa Azad sê tirimbêlên leşkerî li kevîka fabrîkeya Gazê û mûşekan armanc kirin. Her wiha Artêşa Azad hejmarek ji xalên rejîmê li navçeya Xan Toman kontrol kirin. Piştî pevçûnên tund navbera wan û hêzên rejîmê de. Di heman demê de Artêşa Azad da diyarkirin ku di encama pevçûnan de 12 ji leşkerên rejîmê menaşîr li birêc hatin kuştin.